Dem baş temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro me berê xwe da gundê Mêcûça Xoşvanê girêdayê bajarê Erdehanê. De werin em tev bigerin bon. Kekê Remezan, ez hez dikim hinek tu besa me re vê cî çêbikî gelo ev gundekî çan e? Wele va gundekî baş e va gunda 150 salî berî vana em damişê Alman metê dibin wira hatine Diyarbekir pira Badî tênê Axrî Eleşkirtê Îranê tênê vira vira tênê vira gundê Panîgê em navê wê Tirkî Tunçoxlî dibênê wira çar bire bûne Vira parve din yek tê Xasê, tênê Ecalya, tê Neboglê, tê Micucê. Em vira gundê Hecî Îsoyê. Hecî Îso. An vira sed pênce mal bû niha gijê çûne bajara koç kirine ê de ber zehmetî, zorê, berfê, palî kesek vira namîne, genç vira namînin direvin gi metropola. Vira jî em yê ya şêmê de ez pênce du salî mê. Em vira heywan cîtiyê dikin. Xêncê ciyê gênim wana da wê wana da jî pek ew ê hêl nadin yanî zehmetî yanî rewşa vira zehmetî ye. Baş e gundekî rind e. Gundekî nêvana zaf hez dike, milet zaf hez dike. Gundekî demokrasî ye, baş e. Lê rê bixitime. Ez tevî koma xwe em vira bimînin gelo eva gunda me xuya ke em ê mala Ava gundayê te şeş meha jî xayike, salekî jî xayike pir gundekî zaf nêvane hez dike. Nandar e. Yanî tu malbatê wê gi nandar e. A vî gundî de çar famîle hene. Famîleyek Yilmazan e, Gözcüyan e, Topçuyan e, Yildiz e bûn wana tune niha vir de. Gundek zaf baş e. Gijê ev ra micûl e, gijê ev ra Yanî akraba baxiya wê jî heye yanî ew ne e bara tên. Xwazayê we jî ez hat dora xwe dinêrim nav berfa Serhedê jî pir baş bûye. Pir kêfa meriya ji xwe van dere re. Da dibê da kulameke dibê weka berfa çiyayê Serhedê. Weka hîva çarda berfa çiyayê Serhedê pir xweş e. Em vira zatê berfa vira Meya ewê de dibare 11ê de heta Nîsanê em vira dewarga hundir de ye xayî dikin. Îsal jî her tişt pir biha ye. Yên pir biha ye, ka pir biha ye, mezû têr ketiye. Êda milet jî biharê dike vê reşberiya xwe ça bike nizam. Ê wele sîstem vî qeydî pir xirab e. Rewşa milet gi xirab e yanî ha tu mêze neke. Ha bala xwe bide rengê qe kesî nakene. Çunkî pir zaf zehmetî zor heye. Wekî din ez nikarim te re milê we da tiştekî biaxivim. Em jî wiya naxwazin. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Xatirê te. We pir ser serê me, serçavê me em jî hatina we pir pir me hez kir. Waska tu biviyayî nêvanê min mala min wayê wira ye. Em ê wele we re goştê qaza qazê vira. Qazê vira baş e ne? Baş e baş e. Qazê vira baş e. Mala we ava be. Serçavê. Serçava. Serçava. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Qiyafet e, tu ji ser çavan hatî? Xwedê ji te re zû xatiye Qiyafet, tu vî gundî de çi dikî hinek behsa xwe bike. Wele ez vî gundî de çi bikim, gundê me qe gund nîne kî. Çima? Qe rind nîne. Dora ma me de rind nîne. Hema tu hatî ba dengbêjekî tu xwe re gere tu e rind bî ha. Çêlika ji dikim, golika ji dikim, alif tenê. Destînim, zarok tene gay xwe re çûne qurbetî. Hema tu xalo tena dixebitî. Xalo ba tenê ne. Em hez dikin xalo ji nas dikin. Xalo navê te xêr? Navê min Şîrîn. Xalê Şîrîn. Dojin, em hinekî gund gergan. Dojin dengekî xalê Şîrînî xweş heye berê di eta de pir kulam digotin. Gelo xalo xalê Şîrîn boy pêşberê me dikare me re kulamekî bêje. Ev ev cemaeta ku boy te topiye. Erê ez yekî tenê we re bêjim. Ê ez mîkrofona destê xwe bime de destê te gohê me gohê pêşberê me ji te. Kerema xwe. Tamam. Tamam ez bêjim. Erê. Herî baskê min hevyan lo dilo lo dilo lo dilo Ez ê bilim bifiryam lo dilo lo dilo Xaska biçam zozana lo dilo lo dilo Ser gul sosina pavyam lo dilo lo dilo Lo dilo lo lo dilo lo dilo lo dilo Dunya gen û gewrî lo dilo lo dilo Kesk sorda xemilî lo dilo lo dilo Kesk sorda xemilî lo dilo lo dilo Gul gulî gulistane lo dilo lo dilo Havîn bahar zivistane lo dilo lo dilo Kefa jor Kurdistane lo dilo lo dilo Kefa jor Kurdistane lo dilo lo dilo Lo dilo lo lo dilo lo dilo lo dilo Dünya genü gewri lo dilo lo dilo Keski sorda xemli lo dilo lo dilo Kes sorda xemli lo dilo lo dilo Hevalın avê te şîrîne lo dilo lo dilo Dilê te jî polaye lo dilo lo dilo Tu me re bûyî xewne lo dilo lo dilo lo dilo lo lo dilo lo dilo lo dilo lo dilo lo lo dilo lo dilo lo dilo Dunya gen û gewrî lo dilo lo dilo Keskî sorda xemilî lo dilo lo dilo Heval şîrîn kes sorda xemilî lo dilo lo dilo. Dengê dilê te sax be, dengê te li dibêne dinê be. Spas. We spas dikim, sağ olasın. Maliye va. Merhaba ji te re xalo. Hem berf dibare hem ji tav derketiye ez nikarim binêrim ha. Xalo navê te xêr? Navê me Marif e min re Tadî dibêjin. Ez bêjim xalê Tadê. Dibe? Dibe çawa? Tamam. Xalê Tadê, gelo Tirkiyê te de çi ye? Hinekî derê Tirkiyê xwe me re veke. Tirkiyê te de çi ye? Te çi dît, çi nedît? Welê de em sirakî gihîştin, em ê pêşkemê nêzîka 20 sal yaşa da bû. Min maca cot dikir, min ekin dikir. Wê ekinê wê çaxê jî bereketa xwe pir bû. Ana bûye dîrektor motor em hesetiya denê nane bidin qazê xwe mirîşkê xwe. Ev bereketa çû tu dibêjî. O bereketa çû ada xadê dîsa tu qolalixiyê bidî milet ometa Mihemed me jî tevayê. Şû handa jî wele gêçima me zorê. Her tişt biha bûye. Xalo Tu çend sal î? Ez ketime 77. Maşallah te re. Zarê te dora te ne an çûne bajarê? Zarê me girt çûne Îstenbolê qurbetiyê malê wan giviran ama ez mame pîreka min mayê. Em hûn her tenê mane? Em her tenê mane yalniz pîrek nexweş û gedê min î mezin hat ve du sê meyê hate cema ciya xwe. Xestexanê de meyekî pirtir ma. Derbas. Evet. Ajar şu anda gelî mezin çûye Îstenbolê bê çir ra çû cenazeyê me hebû çû. Rehma Xwedê lê be. Dê bavê wê ve jî boy cenazeyê çû we sibê na du ser rê dikeve tê boy ciya xwe nasekinê. Pir ciya xwe bavê xwe hez dikin kulfetê min. Evet. Welê. Lê xalo te got ez 76 salî me. Em dinêrin min çend pot xwe kiriye. Berf dibare. Tu hema çekêtekî ve derketî derva. Tu serma nakî? Na ala min ava çakêta îro. Pûs diwarê min xwe kir ez bê çakê digerim. Gelo çima boy rûnê Serhedê tu dixwî ew te tê? Elbette hewa hewa vera rind e toxmîşê me nave. Em rû em rûnê ser tere yaxê ser dixwin penîrê çîçal dixwin. Awa tere yaxiya hêcayê malê dunê gişkî ye. Qewetlî ye. Ya da em naqefilin. Ez wele te dinêrim ez xweş serma dikim. Ya hûn ê bixel û tamîş nadin. Û tamîş nadin. Me rûnê Serhedê kêm xariyenek. A wele de avî qeydî. Maşallah. Maşallah xalê min re. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm xalo mala te ava. Rama xalê dê bavê te ve mala we jî ava ve wele ez 76 salî me. Çok şükür. Yalnız erê çokê min dêşin ez dikulim rehma wî re dîsa şükür. Dîsa rehma wî re şükür. Wekî din vücuda min saxlem e. Hela min rûçikê doktora nedîtiye. Maşallah. Maşallah. Bak ketme 76 sale hela min rûçikê doktora şükür nedîtiye. Maşallah. Xatirê te xalo. Oğur be ser selam mekamê selamanê. Merhaba ji te re xatî navê te xêr? Gülfêz. Fêz. Xatiye Gülfez. Nika em hatine nav gundê nav vê cihênekî digerin. Me got em herin xwe re ba Xatiye Gülfez rûnênê. Xatiye Gülfez em hez dikin hinekî behsa karê xwe bike. Gelo tu vira çi dikî? Em vira nanê xwe lê dixinê. Em bêr sêlê danê. An tê re bêjim em kêyantiya xwe dikin. An petena xwe dikin. Lê ev ez dinêrim tu kuçik danîn di pêşî. Ev kuçika çi çax te te çêkiriye ya xas ya te xezûrê te gelo? Ay qalçikê min çêkiriye. Te çêkiriye. Erê ava qalçika min çêkiriye, min dûskiriye, min ava daniye temêlê. Gelo çend sal e te? Ava donzdeh salê min vir da çêkiriye. Teze. Jî berî kew nîne. Emrê te çend sal e gelo? Emrê min pêncê du di. Talî cîwanî. Hinekî em hez dikin tu me re Tirkî xwe vekî gelo te çi dît çi neyt nav vekî. Welê na mecûcê me qe çi dît. Xwe re her kes mala xwe, helê xwe, sarê, payîzê yek naçe dêrê yekî ango hundir danê, tîpiyê, qulikê danê. Tu vezemî şa xatîke la qirtîçî jî dibî ha. Gelo wisa mi? Da welê usa bê usa nînê nizam da. Xatî, barê tu jî diçî zozana? Em diçin zozana. Tu wan dera gelo pincarê top dikî? Welê pincarê heye jî em qet hov nakin. Em yaylaya de qet nagînin. Em çêlika didoşin, golika, qazê, tênê, yaylê, tênê gund a êvar dibê. Lê ev gunda zêdayî zozana qaza jî dibine zozana? Em qaza jî dibin zozana. Çend meha hûn wira disenê? Em du meha diskinin. Dûrî vir e zozanê we an nêzîk e? Zozanê me qarşî me pişî kelî re diçin yayla. Xatî tu çend zarokê te hene? Zarokê min çar hev in. Gi dora te niha çûne cina? Wele zarokê min yek Îstemûlê de sisê dora min in. Lê ev canika ku de alî te dike bûka te ye? Erê. Ewa bûka min e sê tornê min yenê. Di keçik in yek gerî. Lê tu bêşîga tornê xwe te sira ku newiyê xwe. Erê. Tu pêşîgan ha ba dikî? Ba dikim. Salam. Jê re lorika dojî gelo? Lorika jî dibêjim. Çima yekî hîmê min kî ku nebiyê min bûne ji wan re bêjim. Îca da min bîra kiriye. San ez ê rakeve bêva min lalakê ez wisa dikim xey. Me tele qe ji wan re nawêjî? Na da nabêjim. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te wexet. Welê em zarokê xwe dikin xeyê, em duyên rakeve, şalê me heye, îşê me heye, dêreng rabê. Em em wisa dikin. Pirsa jê re diş. Ez jî diçim xatirê te, naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Temam. Güle güle. Belê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê nav gundê Mecûcê rojeke tîpî bavger de hûn ji xwe jî dibînin. Berdewam. Keke Ömer, nika em hatine nav gundê bernameyekî dikişînin. Gelo Mecûc gundekî çan e? Hinek em hez dikin behsa Mecûcê bikin. Wele Mecûc gundekî pir baş e yanî îlerî geren gundekî pir îlerî geren e yanî. Gundê Mecûcê Xuşvanê de her koniyê de îlerî gelmiş yanî hatiye. Gundekî pir temiz e. Pirsgirêk nav gunda tune ne wisa? Na tune gundê me. Cînartî heye gunda? Me jî cînartiya wî jî rind e, ewa xwe jî rind e. Tabî kî muxtarê me çişkî da rind milet re devam ve daha jî rind dibe. Çişkî Kêmasî tê de. Kêmasî tê de heye. Ê dibe tiştê sa dibe. Dibe dibe ama dike çişkî xwe bikaribe. Gişka dike yek bigirî, gişka dike ev bike. Van konya de ez ev im. Ê tabî kî merîkî bike tabî. Lê em hêşka ber kanî kaniyê derbas bûn. Kanî hema xwe av û şev ro dikişe nav gunda he. Av mala da tune gund. Gunda de mal av heye. Av av gunda de mala me de heye. Yanî malê gişka de cînara gişka de jî heye. Demek ki ava van vî gundî zêde ye ma av şev ro xwe re nav gunda dikişe. Dere ava dere tê. Lê vî gundî gelo zozan jî hene? Zozana me jî tabî zozan. Hûn barê diçine havînê diçine zozana? Diçin zozana. Hûnê zozana de rokî ciwan nêvanê me em ê were pezekî îkram bikin. Em ê pir kêfxweş bin. Pezê muxtêr jî bol e dikare were pezekî îkram bike. Eka Pezê muxtêr şerjê kim. Eka we cesaret wî heye tune. Eva gunda gundekî mêvandar e ez bawer im. Ez bawer im muxtarê ji me re pezekî şerjê ke. Ez heyatim ez ê bikim ew cesaret wî tune bike. Na na yê bike. Wele ew nikare bike ez ê bikim. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Sağ olasın ser sera ser çava. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba navê min Esîn. Xwişka Esîn, em hez dikin hinek tu behsa xwe bikî, gelo xwişka Esîn vî gundî de çi dike? Ez vî gundî de me, şixulê malî, çêlek, kolik, qaz, mirîşk wana re uğraşmış dibine. Çend zarokê te hene? Şeş hev in. Ev ker xizila jî xiza te ye? He wa jî ya min ye. Ya min mêzin Îzmîrî de dixwîne, unîversîte. Ya din Erdanê de dixwîne, wa jî unîversîte. Yê min mêzin jî eskeriya xwe kiriye Îstenbûl de dixebite. Şukur te mezin kir la. He, awa jî lîsê de dixwîne, ew na her cî çûçik in, ew îlkokul ew jî mal de ye. Lê gelo tu vê gundî de hatî dinê? Ez vî gundî de hatime dinyayê. Emrê te te got çend salî ye? 40. 40 salî ye? Ha 40. Şeş zarok hene. Şeş zarok hene. Ha 40 şeş avê me hene. Te te hema rûya xwe qedandiye ha. Şeş avê me hene. Yê mezin 21 salî ye. Ya me dinya melimê we jî 20 salî ye. Yê 15 salî ya me dinya 18 salî ye. Ava heft salî ye we jî sê salî ye. Gelo navê vê karxezalê çi ye? Navê te çi ye? Toprak. Hey, navekî çi xweş. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Navê min Songül e, tu ji xêr hatî, merhaba. Xwedê ji te re zibê. Xatiya tu ji xwe re dojî Songül an Sonê? Eskî bêjin Sonê, eskî bêjin Songül. Kurmancê Mêrdînê Sonê, Tirkî Songül e. Xatiya Sonê, em hez dikin hinek tu behsa jiyana xwe bikî, hinekî me re Tirkiyê xwe vekî gelo te Tirkiyê te de çi ye çi tune? Emir ça derbas dibe? Wele emir me emrê ez 53 sal im me xewatê va zar girkirinê da. Meşa qeyva gi derbas kir emrê xwe. Lê tu bezemî şinekî jineke henekçi dibî ha. Wele. Wisa ne? Cînar te rasa dibêjin? Wele cînarê me me hez dikin ê da wele cînar me hez dikin me razînê da xuyê me de ye da çi ye nizam. Tu jineke devkenî. Ê da wiya da me wele erê devken bûn rind e henek rind e jina pirçî somir rind nînê. Lê xetî tu qaza ji xuya dikî? Wele ez qaza ji xayî dikim mirîşka ji xayî dikim hindiya jî xayî dikim. Lê tu dişî gelo rûvî van tê re hene qasî te carna direvînî? Pir dixwe, pir direvîne, pir dixwe, mirîşkê me qir dike, qazê me Te xwe çavê xwe ve qet dîtiye rûvî hatiye? Pa destê min de bê nigê min gir qazê min qir kirine. Dê cûcikê min e ma gir cihê min qir kirine xwarinê. Te negirt postê rûvî de te bigirta? Îcar ez postê wî çi bikim min nêgirt da rûvî tê girtinî diçê. Wele direvê. Rûvî gelekî zîrek e ha zaneyê. Zate zate zîrek e qir dike dêle diçe qir dike dêle diçe. Lê Xatî navbera te cînarê te jintiyê te çan e hinekî behsa wê bike ku tu gel wan re şera dikî carna. Wele ez şera hineka re dikim hineka ava bêrî bû yanî ava jintiya min kes wê nikare. Du jintiyê min ê dinyê hene lê sikutê quweta min digihêje wana quweta min nagihêje vê va pir Yemanê. He, eva na mala wî da me. Ez bawer im ew jintiyê te te ha dibine rê ha, tu yeke şerekî can. Na, na ez pir şere nînim, ez pir şere nînim. Lê xetî vî gundî zêdayî gele tewn çê jinê jin tewna çê dikin go. Xasiya min jî çê kiriye, gorimê min jî çê kirine, tewnê me jî, xaliyê me jî hela yê berê hene. Ber destê te ne? Wele yek ber destê me û du sisê me hebûn yekê me na heye, me yê dinya jî danê. Lê ewana ku ber destê te ne te nav jintiyê xwe da par kir ema te xwe dest da ser jintê ne. Min xwe dest da ser. Te neda wana. Min got bira wana min re bin. Lê ewana hesûdiya nakin nayên te nas. Hesûdiya dikin. Min xwe kire çavê xasiya xwe min got xasiya xwe re rind davranmiş bûm. Min got tu wana bide min ez ê te xayî kim. Anê ez kî vê qetiya min xaliyê xwe li da xasiya xwe şande cem tiyê xwe yî çûçik. Ne? Tiştekî sakir. Min tiştekî sakir lê. Îda min sakir da. Tu yeke zîrek wî ya. Na na me. Lê ew jintî ku têne mala te wan çewalê te xalçiyê te dûrnin. Zatê ava jintiya min pir ava jintiya min pir min qisqanmiş dibe. Boyê viya çû golê qersê geriya got ez çewalê nota çewalê sonê bibînim. Çox şikur jî nedît. Ava çewalê gilê gewr hanî mala xwe. Evî hanî hanî mala xwe. Lê min ji ew jî xweş in ha. Na na wana gewr e rind nîn in. Yê mala te da? Yê mala me te ya mitbaxa me dît? Ez herim bibûn. Ha işte ya me pir wê çaxê wan çuwalê me pir rind e. Ava jintiya me tenê alê çuwala da me qisqamiş di wekî ne da qisqamiş nabe. Ê baş e. Ez van ev tiştê ku te gotin ez nawêjime jintiyê te ha. Ez ê hema em ê veşîrim ez ê bêjim ez ê bêjim xatiya sonê Tiştê baş gotin got ez jintiyê min e baş in ez wana hez dikim. Erê esa bêje. Ez behsa xeyban nakim. Na na xeyban nake. Me xeyba tiştekî jî nekir kî. Me tiştê negot. Me tiştek negot. Me bas na me qet tiştek negot tiştek. Hatiya min re xas. Wele min tu pir hez kirî. Nas serê min serçavê min. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala Mêvana min e xweşxweşik, mêvana min e rind, mêvana min e delal, mêvana min e maqûl. Serçavê min re, ser serê min re hatinê. Kêfa min wisa xweş bû. Wele kêfa min ji xweş bû, te şeref da me, em ji pir xweş bûn, serçavê me re, serserê me re hatî. Hay te re oxir be. Merheba te re xatî navê te xêr? Navê min Saniya. Xatiya Saniya. Nika em hatine ba te. Em hez dikin hinekî tu behsa jiyana xwe, emrê xwe bikî, jiyana vî gundî. Erê me tewnê zirav çêdikir, me nan tendûrê dixist, me pez didot, me gustîl elbê de derdixist. Tiştî çane gustîl elbê de ça derdiket? Qoyun saxêr de. He te pez didot lê pez te esa ha şikem didot gustîl erdê de derdiket. Nan lê dixistê me derdiketin zozana. Lê xatî gelo vî gundî de ha tiştekî tu dest pê kî eyarekî tîkî cî tu gazî cînarekî xwe kî Yê were yalî te bike gelo? Tê yalî me de ke Xwedê cînara gişka razî be. Cînarê me rind in. Tê yalî me eyara jî dike wele em alî hev her tiştî jî dike. Quran. Lê zibaretî tu dojî vî gundî de. Zibaretî me herî dişkinî me zibaret top dikirin, me tem çê dikir a me zibaret top dikirin. Lê emrê te xwe çend salî ye gelo? Ez şêst salî me. Maşallah ji te re xwedî. Zarokê te gi dora te ne an çûne şe. Zarê min yek Îstenbûlê ye, yek Îzmirê ye, yê kur a. A qîz yek Anqerê ye, yek Bûrsayê, yek dîsa Îstenbûlê. Gi çûne bajarê mezin. Lê dema ku. Zarekî min ji vira gunda cem min e. Havîn duwe zar têne cem te te dibûne. Erê tên ez dij îsal çûm Îstenbûlê cem zarê xwe. Ez begê xwe ve em hatin. Em geriyan nav cînara hevala da çi? Wê tiştekî rind kir. Lê îro zêde hinekî berf dibare em gava dinê nav tîpiyê de hatiman. Erê em nav tîpiyê de nav berfê de ne ji we li qeremeta dikişînin axirê kêw yêriye nav gund de. Qasê anha tu serma nakî te ma êlegêk ve derketî derve. Ez ça potê me. Ez serma nakim ez naqefilim era min va fayka zêde xwe kiriye. Gelo çima? Heyata xwe misa derbas kiriye. Dibêjin me xalokê re xeber da nav gund. Ew jî hema çakêtek tênava derket û derva. Dê me rûnê rûnê malê pir xariye lema ez. Erê rûnê zer me pir xariye, rûnê penêrê malê xariye loma em hanê. Nanê ceh xariye. Nanê ceh me nexwariye qet. Nexwariye. Na. Nanê ceh. Nanê ceh jî rind e ha. Nanê ceh rind e wexta min de tune bû. He wexta te de tune bû. Lê ku bihar bê tê dîsa herî zozana îsal. Herî bihar bê em derin zozana. Tu pincarê ji top dikî ku tu diçî zozana? Em pincarê ji top dikin, derin pincara ji top dikin, derin her tiştî jî. Tu paşê wana eşq dikî bertavê Erî bertavê eşq dikî zivistanê em dixwin. Mendikê top dikin, tirşoyê top dikin. Gişkî top. Erî. Destê te sax be. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Ha? Xatirê te. Ez pir kêfxweş bûm. Ê ku ê ku ez hatim min tu nas kirî. Rîda kêfxweş bî. Em kurmanc in lay. Erê erê. Xatirê te xwe baş mêze ke. Erê em xatirê xwe baş dikin. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Bîrgül. Xwişka Bîrgül. Em nika hatin nav gundê bernameyek dikişin em hez dikin hinek ji te nas dikin. Gelo tu vî gundî de çi dikî? Welê ez vî gundî de çi dikim? Ez şixul dikim, karê xwe dikin, pey çêlika diçin, pey golika diçin, şixul, emel, asa emrê me diçê. Em çi bikin? Kara dinyayê, şixulê dinyayê çi ye? Em cuya dikin, emrê xwe derbas dikin, dixewitin, çi bikin da başqe? Lê ez hinekî mala te geriyam. Dora xwe ez dinêrim gi çewalê xweş çewalê gundan e. Tiştek ji min xwe re dît ha teşiyê. Gelo ev ya kê ye? Va ji ya gorima min e. Wê ji mala xwe bar kirî çûyî Erdan he ya baldûza min e. Xanî maniyê wan gi tê bûn ê bûn wa ji benda ma min ji hez kir hilda hanî şû ji xwe re danî mala xwe min ji got tiştê berîne. Bira va hediya ji xwe re cem min biske ez jî lê min sêr kim. Gelo tu ji vî karî zanî? Wele nizanim ciya min wana vana çê dikirin ew dikin hemû serê kulfiyet bûn pir lê fehm nedikir. Me nizanim van têrşî mêrşî çi ne. Ha. Lê em gava dinê çûne mala xatiya sonê ha çewalê belgeyê hay ji tê de hebû. Xwe me hinekî Em ketine xeyba. Lê belê go xwe jî xwe jî go. Go ev tiştê xasiya min e berê go min gi dest dane ser neda jintiyê xwe. Ê dest çito bide ser tiştê berê kê remayê gi dinya malî dinyayê de dimînê qe kê xwe re çi birçûyê yekî dimire gi dimînê yekî hez bikin vedişêrin yekî hez nekin digirin davênê însanê vê zemanê dinyayê meriya be em dike çi bikin boş e xwe re xwe re dilîzin pê re. Yani tu tu ji xatiya sonê ya dest dane ser wê re jî namîne. Wê re jî namîne. Ose kê re ma kî kanê kalê mêzinê berê. Kê re ma kî van tiştê delal tiştê bedew kî me re bimîne. Jintî kî min re hesez e. Ava gihîştine çûne ser Îstenbolê. Me xwe. Derbasî wê jî re. Amîn sağ olasın. Dinya wê re nêma dike kê re bimîne. Nîce mêzinê berê hebûn kal mêzinê berê xayê van mala kanê nêkî me re jî bimîne. Em dike çi bikin? Le. Lê dîsa ew heşê me damane dije belgê me belgê jintiyê me rindtir e. Dê me hesûdiya dikin. Dê têne mala min wan belgê min gi xirab dikin. Ê her kes tiştê xwe bêhim dike ez ê çi bêjim. Wa divê tişta min rind e ez ê tişta min. Tu diçî belgê wê xira dikî? Wele yê wî cişkê yê min rindtir in yê min pir ser rûniştin pelixîne. A yê wî qe ser rûnanin odê wî tê kin ji ez diçim mexsûs ser rûn dim ez ê birayê te yê çîçkê bipelixe. Zirav bi. Çi rind dikî hema tu têrê de têkeve endur odê de giş kaxa. Çi ku yê min xwe ra gi sureklî ser rûndin yê wî qe rûnaninê. Ez jî dibêjim ku bisa seriyê te rûn bir tîj bipelixe. Li. Em heneka xwe re dikin ez dinêrim hûn. Tabii ki herhalde pirsê heneka jê hene. Hevde jê hene. Esay. Pirsê heneka jê hene, şaqa jê hene, cîtî jê hene. Hatiya sonê ji gogo ez jintiyê xwe hez dikim. Wele jintî qe rinbûnê rindtir tiştek tenê merî dike ev re rind bi. Yalan dinya ye. Kotî yê ve dike çi be rinbûnê ve dike çi hema rinbûn rindê. Li. Naskirin de te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Xwedê ji te razî be. Ser sera ra, ser çava ra, sağ olasın. Em jî kêfxweş bûn. Ne mutlu ki tu jî hatî me dît, te jî morala me dûs kir. Wele ez jî kêfxweş bûm. Spas, spas. Ser sera, ser çava ra. Merhaba ji te re xalo navê te xêr. Navê me Vahdettin. Xalê Vahdettin. Niha em hatine nav gundê we bernameyekî dikişînin. Gelo gelo Xalê Vahdettin vî gundî de ça derbas dike? Jiyan emir ça derbas bû vî gundî de? Wele emrê min xwe ez 69 yaşındayım. Şêst ne. Ne salî me, me tiştekî ew neyt wisa emrê min wisa boş çû. Gelo çima? Tu çima wisa xemgîn î? Me pir ew dîtin. Êş dîtin, me çîle dît. Berê ewa me rêya me tune bû zaten berf mêtrekî du mêtre dibarî em xizan gava ci çûne ser şoşê asfaltê em dihatin. Em dihatin em ci çûn eşyayê dikana dianî me vala dikir eşyayê dikanê pêşî wana me dianîn. Ondan sonra Çi bêjim ez? Xalo, nika mocicê gelo ku tiştekî ha hewce tiştekî tu tiştekî bikî cînar alîkariyê dine te. Tu dikarî derê cînarekî xwe xwe tu bêjî ez vî şixulî dikim gelo tu dikarî dest bavêjî min bê. Tiştekî sahe gunda. Gunda ha gundê me pir rind e. Mijûj pir gundekî rind e. Şîna da, şaya da gi top divin, ew dikin dernegê da top divin. Elce mirîk heve wê royê bela dikin, nan didin, av didin. Üçüncü günü dî xayê cenaze dide. Yanî dest dirêjî hevdi dikin rojê şîna şaya da ne wisa min wisa ji fehm kir. Erê. Tu ji xwe kal bavê te vî gundî de hatine dinê gelo? Kal bavê min, kalkê min ji ewê hatine, Urfayê hatine, Diyarbekirê, Diyarbekirê hatine Bîsmîlê. Hatine vira, Mijûjê. Ez Zûbayê hatine. Zûba hatine navê kalkê me Hecî Îso bûye. Ji Hecî Îso vana sê çar bira wîne. Birakê wana ji Panîgê bûye. Xoçvanê Panîgê. Yê din jî hatine vira. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Serçava. Wes serê min ser çavê min. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Nadiye Mêrhaba, sêr çava ratinê, sêr sêra ratinê. Xatiya Nadiye, Xwedê ji te razî be. Gelo em ha Tirkiyê xatiya Nadiya da çi he? Hinekî em hez dikin tu me re derê Tirkiyê xwe vekî. Gelo te çi dît çi neyît vî gundî de? Me vî gundî de ez 52 salê ez 14 salî de hatim vî gundî 52 sal ez bûka vî gundî me ez qîza golê me bûka vî gundî me. Welê me çi dît ez hatim nêhatim me xewitî çîlê dît dewrana bêrê pirr bû. Ha bira dewra bêrî biya ya niha nibiya. Ya niha çi re her tişt gi nota otomotîkê gi boş bê bîn bê bêreket. An bêrî me xermanê xwe dikir, me genimê xwe dikir, ceyê xwe dikir, qaza xwe dikir, çîlkê xwe didor, rûnê xwe dikir, pênîrê xwe dikir her tiştî me dûr dûr dibû. Ana wele bîn bêreketa tişkî tune. Am usa gi destê me notela ew alif dikirin. Ondan sonra bavo em erdê de vêrim tune. Em nê meya binî berfê de dimînin. Em pîrîşan dibin, a giş pêreva xweyî dikin. Bîle em dîwîr pêreva xweyî dikin. Berî meriyê hela berî wî de biskine dîwîr pêreva xweyî dikin. Sana. Lê xaltî em hinekî nav gund geriyan. Dibêjin berê Vî gundî de her malekî de dezgahê xalîça hebû. Mala gişka çêdikir. Nika gelo hê? Gişka me çêdikir, harîtî de me çêdikir. Nala yastixê min ê cihîz hêne ez 50 salê hatimê. Xaliya min a cihîz cihê bûka min îsal qet kir. Xaliya tarîxa 1996 de heyê. Me xaliyê xwe, xalîçê xwe cihîzî me bêrî me giz zira. Nika merî. Me pêşî dirist, hirî şê dikir. An tê re bêjim me pêz dibirî, me mî didotin, me çi bê jî dikir. Lê ew çêkirina helê heşê te de an nika ku tezgayek. Ez dikarim çêkim. Heşê me de ez dikarim çêkim hêla şû an patîkay çê. Dezgê xwe ça kir? Dezgê me, şîşê me, kerkîtê me, ey me gi berî man da her yek me ava çîkî şê xwe, dezgê xwe gi bûk mûk hatin avatin digo avina çenê Teşiyakî me dirist piyê xwe hirî de ji re kanê ja. Bûkî na dikarin, bûkî na nikar di fêra bişûn. Erê wele sana. Lê. Hinekî hinekî ez tirsiyam min got ez zerim xatiya min bûkê min navber xirab kir ha. Na na wele bûkî na na karina xwe jinî bêrî bikin. Jinê bêrê emekdar bûn pir emekdar bûn wele emekdar bûn jinî bêrî her tişt me emega ve dikir. Na emega ve nakin. Nake dibîn her mîrin û bixewtin hazir bînin. Em xwe re hazir bixwin, hazir daynin, hazir rûnin. Wisa dikin welê. Têşî zanim, têwnayî zanim, xaliyayî zanim, xalîçayî zanim her tiştî. Me bêr xasîr hebû çêdikir nizam wî wexta tu çend salî ez pêncê nê salî me xasîr me diçû giyayê cîl ve xasîr çêdikir. Me wana çêdikirin gidanîn. Lê me wa jî çêdikir me çi nêdikir. Lê destê te sabûn. Xatiya min. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Mala te jî ava sağ olasın. Hûn hatin vira ji ser serî min, ser çavê min. Çox sağ ol. We ra jî Xwedê şixula we lê bîne. Xalid Înçer, Gelo ev micuc gundekî çan e? Wele micûc wexta em teze kulfet bûn niha rindtir bû. Toplûm hebû, cemaet hebûn, cînar hebûn ki diçûne nava hev îdare dikirin. Niha yek nikare derê yekî mêze, nikare here derê malekî. A wê çi derketime xwe re xwe re digerin. Yani Tu ji xwe qatî berê niha rindtir bû. Tu ji xwe emrê te çend sal e gelo? Tu çend sal î? Ez şêstî derbas bûme. Derbas bûyî. Ê çend zarokê te hene? Zarokê te hene tune? Zarê min pênc hem, keçikek çar gêde ne. Gi dora te ne an çûne bajarê mezin? Wele du heb bajarê mezin in. Keçik jî vira golê mêrê, du gêde jî vira cem min. Cem te Lê berê dibêjin berê de vira îram hatin berf hinekî zêde ye lê hewa xweş e. Me pêşê serma kir paşê hewa xweş e meriv dikare potekî zirava bisêne. Wele ber rind e esasen berfê aciz bûne. Pir dibarê. Pir dibarê ne wisa. Da bombeyê Ûrûsayê çi ye? Na berê dibe. Atmosferê değiştirir. Ê berê daha zêde û Serhedê berf. Van sala berf tune. Derî baca digirtin nikar hundir derketin rê xwe. Nika nekî kêm ye. Kêm ye evet. Kêm ye ma zû zû dibare. Heta çi çagê ha bibare? Hûn ê çi ça derîne zozana? Divê derlî bêşe yani qarî qoca soğunu başlangıcı ye. Ava pişkeve rind here inşallah ê rimê da bare. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava xatirê te. Sağ ol serçava ra. Berê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro gundê Mêcûca Xoçvanê girêdayê bajarê Erdanê vir da qediya. Lê îro car hebûn em nava tîpiyê de xeniqîn, car hebûn notalî anha tavek ser me de wê bû. Heta pêşberî kedinê bimînin xêr û xaşiyê de.